Hûn hatin we serdana hevseroka berê ya HDP Fîgen Yüksekdağ kir. Tabii ew biryara Selahattin Demirtaş ya Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê wê bibe mînak hem ji bo Yüksekdağ hem ji bo girtiyên din ên doza Kobaniyê. Rewşa birêz Yüksekdağ çawa bû? Peyama wî we gerçî bi Tirkî xwend. Bi kurtasî ser vê serdanê û her wiha îro jî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan daxuyaniyeke da got ev Biryara darazê, daraz bêje erê wê bê berdan. Hûn dixwazin çi bêjin bi kurtasî? Belê, yanî silavê wê hebî ji gelê me re, ji gelê me hemiya re. Ew ji vê pêvajoyê de alîkariyekî gelekî xurt dike bi rastî. Biryar hem di derheq birêz Demirtaş re heye, biryara Figen Yüksekdağ jî heye Dadgeha Mafê Mirova. Me ew di axaftina xwe de anî ziman. Îde tu rê nemaye bi rastî. Gerek hevalên me hemî bên berdan. Serî de jî hevserokê me yê berê. Em bi hêvî ne ji ber ku ev pêvajo wexta ku berdewam dike gerek hiqûq naskirin jî hebe, gerek edalet jî pêk bê, gerek hêvî jî em bersivê bidin. Daxuyaniyên rayedarên hikûmeta Tirkiyeyê hûn çawa dibînin? Hem Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç hem jî Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan. Em kanin bêjin ne xerab e, yanî em dixwazin daxuyaniyê baştir jî bê kirin lê belê li hemberî azadiyê daxuyanî tune ye, ev jî kêfxweşî ye. Ger prosedureke hiqûqî bimeşe lazim nava çend rojan de bên berdan? Ew dimeşe. Serî lê dane ew dimeşe. Yanî min got ya îro jî kanin berdin.